Xwehka wî ya mezin navê wê Vêrkinya ye. Navê Vêrkê vê navê jî bavê bavê min jî navê Yaqûb a. Navê xweha wî Vêrkinya ye. Navê diya wî Meleka, navê wî Êrxiya ye. Navê bavê wî Êrxiya ye. Kalkê me Ermenî ye. Bavê me 6 salî ye. Diya wî Xwedê zanê piştî bavê me diya wî di ber doxumê de miriye, rehmet kiriye. Diya wî rehmet kiriye. Got rehmet kiriye yeke xwe dî aniye. Yeke xwe dî aniye çar xwê wî na û ew bi tenê ye. Ji diya bavê min çar xwe hen. Bavê wî birine eskeriyê. Ji nîx da bor birine eskeriyê. Ka çi daweya çi meseleya ez nizanim. Ara Tirkî û Ermeniya nexweş bûya. Got firmana rakirina bavê min got ez emrê min 6 salî ye. Hatine gotine ma got belkî ziman nema hebin jî min nizanîbû sade bi Tirkî diştexilîm. Bi Tirkî diştexilîm. Got hatina devê deriyê ma gotina tiştê ji wer lazim ehtaciya wa derxine derva devê dêrî û em ê derî xelqe kin û em ê mohr kin û nema karin herin hindirû. Heta êdî emr hat em ê we rakin. Em ê we birin. Gora bû ez ez tenê bûm û bavê min birine eskeriyê. Got ez tenê bûm ez cem xwe hikê xwe bi qîmet bûm. Got 3-4 kiras kin min kirin. 3-4 kiraskê min min kirin ka tiştê got ji wan lazim derxistine devê dêrî heta emr hatiye. Got emr hatiye temam lev gihandine hevdu û kirine qefl û anîne. Carna bi rê da got carna em dikirine trênê û devera trên çûyê. Devera trên neçûyê em dikirine erebokê dewara. Ji erebokê dewara carna em peya tanên. Got eskerê got eskerê çeçan e. Hingî wextê sultaneta bû ha. Wextê sultaneta bû. Na hê nebû cumhuriyet. Sultanet bûn. Got em rabû em peya tanên. Wilo ka vêce çi qasî dewam kirina hatine. Hatine hesabê min gihana Ceynar Pinar vêce ez ê çime ser bavê wî. Bavê wî vêce ji wê dê his dike got firmana wa rakirina ji jê re gotine gotine qewmê wa wela firmana wa rakirina dibêjê dibê heyra wextê got firmana me rakirina ez ji kê re eskeriyê kim. Rabê firar dike baz dê dikeve trênekê de dibê ma bi ku de birin dibê wela bi aliyê şerqê de birin. Aliyê şerqê de birin dikeve trênê û tê. Got tê bi hesabê min de Ceynar Pinar e. Tê Ceynar Pinar di mejênê yeqîn qefla dibînê. Qeflê însan a teyî qefl bi qefl in. Eskerê çeçana jî siwarî di ber wan re ne. Ê got dimirin ji nêza, ê got têne kuştin, ê got ji nêza dimirin, ê got xelk ji xwe re dibê wilo ê dimênê ta dewam dikin wilo tênin. Got wa qefla dibînê bavê wî xwe ji trênê de tavêjê, ji trênê de tavêjê têr qefla rasta keçika xwe keçek maye. Bavê min ha navê her şêkê dî nas nake, her şêkê dî nas nake navê xwe ha xwe mezin nas dike. Got peya dibê xwe şirinê tavêjê tê digihê wana mejênê keçika wî û kurkê wî na rabû ew jî bavê min got bavê min raşt e deskî min xweha min jî raşt deskî min û nav qeflê re em tên. Têne Nisêbînê. Nisêbîn hingî weke gundek ya. Ne mezin e. Qijle tê de ye. Qijla eskeriyê. Min bi xwe di qat li ser hevdu wextê eskerî tê de min nedîtiye. Vê ji malûma Nisêbîn jî ne mezin e. Miletê wê dê û esker eskerê jî hingî 4-5 sal bûn. 4 sal bi hesabê min 4 sal bûn. Hevdu nas dikirin. A gotêne Nisêbînê rabû bavê min got yekî esker gura derbas bin eskerê çeçana ber ware nahêlî kes werê nav wana. Yanî got ne bi xafiltî bê bi dizî bê. Qebûl nakin werin navana. Got yekî esker wilo xwe ew kir xwe ew kir û xwe gihande nav qeflê got giha bavê me got vî kurikî kurik bide me pîrekê ji min xwestiya ez ê bim wê ji xwe re xwe dîkê. Got rabû bavê min got ya ma ez ê çilo kurikê xwe dim ya wela ez kurikê xwe nadim. Got gote me, got gote bavê me, got yaw bide me, me zî çêtir wê kurik strê. Hûn herin ka berê wer ku a, hûn ê çine ku, wê ji nêza mirê, hinekê we kujin, wê çawa bê belî nabe. Got bidê me, wê ji xwe re pîrekê ji min xwestiya, Wê ji xwe re xwe dîke wê çêtir ya şemîş bê. Ha rabû bavê me got min dî bavê min wilo fikirî wekî sankî bê wele xebera wî ye. Ka berê Merkûdê em ê çine ku em ê li ku sekinin ka çiro ji nêza em ê mirin ka hinkê me kujin ka çiro bê em nizanin. Rabû got gotiyê da got heyra Rabû kurik dayê da ê esker ra jî ê esker jî xwedênas e. Ne zilamekî zalim a, zilamekî xwedênas e. Pîrekê jê xwestiye. Pîrekê gotiye ê esker, gotiye yekî ji wê qeflê kurikî got ji min re bênê ez ê ji xwe li xwe dîkim. Rabû bavê min raştiye destê bavê min biriye. Biriya çûa got çûme devê hewşê, hewşa pîrekê em gihane wir, got min dît bakiriyê got filankesê navê wê nayê bîra me. Navê pîrekê nayê bîra me. Filankesê filankesê got hê çiya got vaya te kurik xwestibû vaya min ji te re aniya. Got min dît careke wilo pov gijol û wilo ewê û derkete devê dêrî got got wela nizam çî min hatiye kuştin. Nizam çilo çê bûa belkî nizam çî wî birayê min e kurê bavê min e nizam çî min e kuştiya ez ez xwe dî nakim. Wilo ê esker esker a nikarê bibê nav eskeriyê. Kete weke însankê bê ya û ma heyrî min ji bavê wî jî qut kir û vêna wilo li min kir ev kurik deka ez ê çikime jî. Rabû wilo kurine got wilo weke tê bê bavê min jî rehma Xwedê li miriya haziran bê gelkî biaqil bû. Gelkî zana bû. Wilo hişê wî li serê wî bû. A got wilo weke tê bê ber wilo ber xwe kat got rabû destê min naberdê. Got re di nava dor Mazil Evdîna xaniyê wa li wa da dora Mazil Evdîna Şêbîn hindika. Gora bo reb destê min girt û wilo di mehelê re birin got di mal mala da nanê sêlê çê dikirin seydê min. Got nanê sêlê çê dikirin û difirotin. Gora min dî çû hewşekê destê min destê wî re got çû hewşekê rabû nanek ji wayê sêlê ji min re kirî. Ê esker got nanek ji min re kirî û wela min nanê xwe destê wî destê min da û nan nanê xwe pêça got ji vir û dera hana ez ber çî ma kezeba min ji nêza têşê got ji vir û dera ez neçûm nanê xwe min xilas kir. Malûm e nan jî ne mezin in nanê sêlê ye ne mezin in got min xilas kir. Fêm kir got min têr nexwar. Got wela giha hewşeke dî got min dî çû nankî dî ji anî. Nankî dî kirî. Got nankî dî ji min re kirî ew jî min pêça û min xwar. Qetek nêvî min xwar nêvî ma. Ew nanê dî jî ma destê min de û em diçin min dibê wê min bibê ku de ez bi xwe nizanim ew min dibê. Di nabê dibê sûkê. Got diçê sûkê Malûma dibêjim heta Nisêbîn ne xerbe ya eskerê gelek eskerî dikirin esker nas dikirin kurmanc ehlî nas dikirin a got min dî çû devê tikanekê bakirê got Sof Îsmaîl got bêje esker efendî got vay çi kurikî xweşik tu ji xwe re xwe dî nakê got got belê wela ez ê xwe dîkim got rabû ê esker ez damê da Weke bi însanekî bêoreş belavî derketim. Ez damê ê esker çû û got bavê min Sofî Smaîl helaw çêdikir. Kîsê şêkir di hundirûyê tikanê de li ser hevdû û helaw çêdikir. Got rabû raşte destê me, raşte vêda newqa me û ez danîme ser ser kîsê şêkir. Danîme ser kîsê şêkir. Na Sof Îsmaîl esasê wî pê parya Seyîdê me. Got danî me ser kîsê şêker wela. Go nan destê min de dît. Go min dît gote min go oğlum vêr o ekmeği vêr vêr. Go ra min dayê de go raşta lapekî kire nav wî nanî de nanê sêlê û da dest go hê oğlum yê. Go ra go min jî wilo min xwar go min go ra babam de memleketa helaw yapıyor ha. Go digo oğlum ben de senin babayım ben de senin babayım. Min nanê xwe xwar go helawa xwe çêkir. Helawa xwe çêkir û go min dît go heydê oğlum Em ê çine malê eva, em ê çine malê. Gotina bê ne keçik ne kurik zarokî wî nîne. Ora bi destê min girt ez birim. Ez birim malê geha devê deriyê hewşê. Got min dît bakir got wa Eyşê. Got diya min jî zêde qîmet da bavê me. Bavê min Sov Îsmaîl. Yanî hê û filan nebû. Got got li bê Sov Îsmaîl. Got got Eyşê min çi kurikî tey xweşik aniya. Got min dî carekê ji wê got hewşa wan mezin jî bû. Ji devê deriyê xwe yê salonê û baz da baz da baz da baz da hat û destê xwe newqa min re anî û ez dikirme ber hembêza xwe sînga xwe û vêje devê xwe kire li wê min te digot qey eşkeze bavê me. Û mirç û mirç û mirç û mirç û mirç û mirç li wê min maç kir. Got li wê min maç kir têra xwe maç kir. Got sêçar kiras kir me bûn. Vêca seyîdên bêkar çiqasî bi rê de hatina sipeha girtibû, lewitî bû, tişt sipeh bûbûn. Tiştê ku bavê min ji min re digot a. Temam yanî bêmrês bûbûn. A got rabû derhal cilkeyê min jê kirin. Bir şewitandin û bavê min Sof Îsmaîl dîsa vegera sûkê ji min re cil anîn û cilkê min li min kirin û ez mam. Ez mam rabû êdî sinet bî anîn ez sinet kirim û ez mam ez cema. Got êdî ez ber Quranê jî danîm. Hingî got Melezada bêje navê wî Quliba. Navê wî Yaqûb bû kira Hesen. Navê wî kira Hesen. Ana ana ba bavê min Hecî bû Hecî jî elhamdulillah navî Hesen bû bû Hecî Hesen a. Rabû kik bû bere navî Hesen bê li cem Malazada ber Quranê danî û goz kirme mektebêş. Vê ce ku ez ji cem malê dihatim, ji zoka xwe min li camiyê dihişt û ez hatim ku êvara wê ê Quranxwên bû. Ku wê bêjin bê oğlum ka bi tirkî got gote min. Got ku oğlum ka bêja derza xwe ê ku derza dane te ka bêja. Ku ez berazê destê xwe li ser hevdu bikim, ez berazê wê derzê Wa dewrê xwe, wa derzê xwe zê jê re bêjim. Got ku aferim oğlum aferim. A rabû kire mektebê jî vêca dewam nekir. Marca, marca vêca tinabê du kur amî wî hena ji vê dê xutê Nisêbînê derbas dibin mehmeqeya. We navê his kiriya. Vaya ji Sêbînê û vir de înha maya binya têlê de ya. Dibêjinê mehmeqeya. Li wê dê di kur amî got di xortê wilo tu guneh dikê li wan mezênê li wê dê sekinîna xeratin. Ka muheqiq hineka li cem hinekana malûma zilamê got wilo ew bû bê nikare ji xwe re bişixulê li cem hinekana li wê dê xeratiyê dikirin. Hineka zemt kirina xelatiyê bo hat kirin muheqeq. Gora bû êdî bînin go bavê min li Sêbînê sekinî. Go carkê ez ez ji wa da ji xwe leyîstim ez hatim meja gava her du kuramê me wî li cem bavê min in. Go wî li cem bavê min Sof Îsmaîl in. Gora bû gotinê da go Sof Îsmaîl ev kuramê me ye û em î li mehmeqeyan e û em xerat in. Û ehtacî ke te maçê bibê em ji te re sekinîne û em seriya ji te qut nakin. Ev kur amê me li cem te ye, em seriya ji te qut nakin û ehtaciya te ma hebe çi hebe em ji te re sekinîne. Ah. Got rabû lo qederekê ji xwe re şexulîn û rabû çûn. Qederekê ka çiqas tê ve çû dewam nekir. Bi hesabê bi Xwedê sal negot lê belkî sala bavê min çê nebû li cem Sofî Îsmaîl rehmet kir. Got rabû careke dî bêje dewletê efû da. Got dewletê efû da rabû tên. Dîsa têne cem Sofî Îsmaîl got ez jî dîsa ji wa das hatim mazera gava wî li ber serê bavê min in bavê min nexweş ket. Nexweş ketibû, nav cehkê xwe de bû. Gorabû meja gavayî ber serê bavê min e. Tina bê gotina bavê me, gotina efwa me hatiya, gotê Kuramê me bidê ma, em ê bi xwe re birin. Em ê bine memleketê xwe, efwa me hatiya, em ê çine memleketê xwe. Sofî Îsmaîl misilman ahlê Xwedê bû, dibêjê wana dibê heyra wextê ku kurik werê bi qîma xwe bênê bi we re werê bibin. Rabû go rabû gotine me go vaya efwa me hatiya û em ê çine memleketê xwe. Vêca got me re were em ê çine memleketê xwe em ê çine memleket û me re were em ê çer. Go rabû bavê min go gota go min go rast nayê. Go rabû yekî ji wana bi destê min girt ez derxime derve go mecina Sofî Îsmaîl Bay tê jê, nav ciha de ya. Wextê rehmet bikê, mezê tê kevê ber desta, tê tazîmênê, tê berçîmênê, wê tadil te bê. Yanî go gelek tişt min re gotin. Got gora ez derî bavê xwe nabirdim, Xwedê ez dayim. Ez dayim. Ê go haro got, go wela wextê em nikarin te bi zorê bibin, got hatiban em ê te bin wextê tu newê ma çi bikin. Rabû dej min berdan ew çûn û em amir cem bavê xwe. Em a cem bavê xwe, bavê me ji nav cihan nerabû, rehmet kir, rehmeta Xwedê miriye hazira rê bê, Sof Îsmaîl rehmet kir. Got rehmet kir, bavê min jî ser xwe çênekiriya. Qeydiya wî çênekiriya. Qeydî çênekiriya, rabû dewletê ew malê wî metroke kir. Avête metrokê tiştek behra diya me. Tiştê ku behra diya min ket da me êdî metroke kir. Avête metrokê. Dewletê bir a. Vêca malûma em feqîr ketin, dirûma me ne baş bû, em feqîr ketin wilo ji me re nexweş bû. Got a birakê wî amê min Resûl pêparê bû. Pêparê bû. Ji teyim gote te pêparî ne. Ji pêparê go hat gote diya me go xwikê win va Hesen dewsa Sof Îsmaîl a, win dewsa Sof Îsmaîl in, werine cem me ev qesra we ya, ev ya min a, ev em şirîkê hevdû na, ev rezê min a, ev yê we ya, ev çalê min in, ev yê wan em şirîkê hevdû na, Sof Îsmaîl birayê min a, werine cem me Ma hûn ê li vê dê çi kin, werine cem me. Got diyam got keko Xwedê ez kêrî kurmanciyê nayê, ez nayê. Rabû got rabû gote me. Got law Hesen tu dewsa bavê xwe yî. Were cem me dîsa wilo ji min got hera bi qesra te ya, viya min a, ev çalê te ne, viyê min ev resê te ye. Yanî em em birayê hevdû ne, em şirîkê hevdû ne. Were cem amê xwe got got amo bi Xwedê Bavê min gelkî emrî biçûçik bû lê wilo aqil bû. Çû nav ereba weke erebekî bi erebî zanîbû. Tirkî zanîbû, kurmancî yanî bavê me got rabû aha got got amo wele got diyam werê got diyam werê ez ê êm lê wele got diyam newê ez nayêm. Ê diyam neçû ez nehat. Neçû. Alba diya xwe em wê dê ma go bira makî wî haya bira makî diya ma haya. Xwedê zanê birayê wê jî nebûn bira mak bûya bû. Zanê bira mak kurê dêkê ne. Bav ne yek e diya wa yek e. A ji lêlanê jêrî navê wî Xelef a ya û nizam ne kasik ya ez nizam Xwedê bavê min ji min re got jî ha hema belkî kasikî bê. Li vê lêlanê jêrî nav ereba ye. Pezê wî heye. Ti nabê çavê xwe berdaye min go me bibê me bixê ber. Ez kêrî pê jî nayêm wê min kê ber sexel mexela da. Berxik merxikê xwe da. A go gote diya me go xwikê dixwaha min î wera ma têr vê dê çikê ya were cem birayê xwe. Axir malûm e birayê dê ye şêrîn a. Jê re xweş kir û ew kir wê xapand. Xapan bir, birine cem xwe. Got birine cem xwe rabû bavê min kire ber birxika da. A nizam emrî belkî hê nebû heft. Yanî bi hema salekê li cem Şov Îsmaîl nemaye. Ê bavê min birxik nedîtina, got êvarî dihatim got got te birxik birçî hiştina got li min dixist. Got rabû diya min xwe li ser min nexweş kir. Xwe nexweş dikir. Got xela El Hesen nexat, El Hesen dixê zêde ez têşem. Ez zêde pê têşem. Got ti dêya jî wilo hiş ti kura nekiriya. Got hingî hiş min dikir. A Xwedê Teala wilo wifayê kire dilê wê de. Di dadel Hesen dikê zora min diçê. Hesen nexa. Got na serê wî nedike. Carek, dido, deh. Diya min qebûl nekir, rabû li diya min jî xist. Got diya min jî xist, got diya min halo got, got xelefo wele min gotibû piştî Sofî Smaîl, Sofî Smaîl ji demekî ehlê Xwedê bû, got daîm çikçikandîbû ji taata Xwedê re. Daîm ji taata Xwedê re çikçikandîbû. Wele xelefo, got navî xelef bû, min gotibû mêrê vê dinyayê bab û birayê min bin. Got ji mêra piştî Sofî Smaîl nekim, saroxa pîrekê weke wê jî mikewn nebûn. Pîreke zêde mikewn bû û û amê me Hecî Remezanê Mistefê kalkê vêna wextê çûna hecê li Nisêbînê qey dostaniya wa û bavê me Şov Îsmaîl haya li mala wa mala bavê me Şov Îsmaîl tidarka wa yê hecê wê diya ma Eşê tidarka wa yê hecê kiriya. A dibê Xelefo wela min gotibû ahd Piştî Sofî Îsmaîl mêrê vê dinyayê bav û birayê min bin, lê wela got tu tadêl Hesen dikê vêce pîrekê hingî ne weke îro, malûm e hingî îmkana pîreka nebû, feqîrî bû. Ez ê ez ê yekî kim. Xwedê Teala çi kir kalkê kufleta min amê me Hecî Remezan heye. A min got te Dostaniya wa û bavê me Şof Îsmaîlaya rabû çû li vê dê, çû li wê dê ev biya maeşê xwest. Hecî Remezanê Mistefê a biya maeşê xwest. Got xwest rabû dibêjê bavê me dibê law wextê ku ez birim cara pêşî ez nikarim te bi xwe re bibim. Cara diduwa ku ez vegerama malbavan Ez ê te bi xwe re bim. A. Axir Xwedê tana nisîb kir anî. Amê me Hecî Remezan anî Kertwênê. Diya wî ne. Ew li wir ma. Piştî anî Kertwênê ka çend roja vegera malbavan. Got vegerê malbavan êvarî ew birayê xwe ne. Dibê Siloyê Mistefê û û Remezanê Mistefê. Hecî Remezan û Şiloyê Mistefê birayê hevdû ne. A hingî hingî tirs hebû dûre jî nav araba tirsa wa hebû daîm tiving wela got amê me Hecî Remezan nedirehşte tivingê lê daîm xencer di ber de bû lê amê me Şilo got daîm tiving pê re bû. A rabû dibin dibine malbavan Êvarî li wê dê dimênin. Diya wî na dibêje dibê Hesen law sibey şefeqê. Wê rabin hê reşik hê berî malê. Dûr e Xwedê zanê dûr e. Wê rabin ez ê te bima berî go rabin ez ê te bima ser rê. Rê ji peya rê na tu erebe merebe nênin. Peyarê ne wilo şopik in û zarok e yanî şeş sal û nîv ya heke heft sal ya ez ê te bime ser rê got te dît ji gund wilo weke ku mesela bi gund e ha biriyê wê dê gotiye wextê te xelba xelba wa kir bimeşa ne zêde here û ne bere te bibînî got te bibînê xelefo nahêlê nahêlê got tu werî. A bavê min jî vêca bi aqil bû gotibû bere yadê bere. Vêca berî got rabin diya wî na wî dibê ser rê axir dirabin diçin. Vêca bavê min got min xelba xelba wa dikir û li pey şopika xwe ez ê çim. Ez diçûm û bavê ew dihatin. Ji xwe re diştexilîn got wilo ez pişkî dimeşîm hisawa hindik dihat ez sekinî. Got hisawa xweş hat Ez ê meşim wilo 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 got ez hatim wilo sibeh jî bû segurk û min dî carekê riya min riya min kete nîvê çemekî de. Ev çemê Xwedê zanê çemê lêlên dibêjinê min nedîtiya dibê çemek lêlên lêni lêlan heye dibê çemê wê ye. Got min dît riya min kete nîvê çêm de. Dibêja ez tirsam newêrabû min her çem xim û min nikarîbû em rê jî qut bû nebû min nikarîbû ez ne vir de ne vir de erim hema ez cihkê xwe de ber çê me sekinî. A gora min dî carkê hatin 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 êdî min dîtin got xelevo jî ez dîtim. Weke tê bê mesela 23 metrokî ku min dît got Eyşê te Hesen anîbê. Got bavê min got erê wele xelefo min Hesen aniye ma zê Hesenên me ji te re. Got got yek bana belkî nedabana vê ca ew tiving bû ew dido bû ew yek bû nikarîbûana nikarîbûana. Êdî rabû û got weke got şivekê li bêvla wî xê ew berepaş vegera û got wela vê ca tu nabê bor qama wilo ne kûr e. Ne kûr e. Gora xwe dereng miringê xwe hildan, kirasê xwe hildan û re dane çêm û me da çêm û em derbas bûn êdî em hatine Kertwênê. A got em hatine Kertwênê têne cem amê me Hecî Remezan. Diya wî Hecî Remezan anî ji xwe re maye cem. Vêca çar pênc kurê wî jî hene û du keçikê wî jî hene. Vêca ew bi xwe îxtiyar e. Zarok jî bi îxtiyarî sê jin anîna bi îxtiyarî emrê wî weke êm û niha çêbûye nûv re zarokî çêbûne. Vêca zarok hê bi kêrî îş nayên bavê min ji wan meztir a. Vêca ku gelkî însanekî qenc bû, însanekî dilbirehm bû, însanekî xwedênas bû lê were feqîr bû. Zêde feqîr bû. Got vêca îşê ku me dikir got ez jî got du kerî wî hebûn. Sibaha ez û wîna û emê kurtan kin û emê êdî va gunda kevin Seyîdê me mê çine heta bi girê mîra gundê mesela Arbe Teslaxû be Şuwêşke Tirminara gundê ku em gehanê wextê genim habe emê kerê kerê xwe ji genim kirin emê bar kin emê êne kertwênê roja dî xwehke meha bû ya amê me Hec Remezan navê wê Nûrê bû bi saroxa weke başîxkê bû keçik bû hê wera bû ez wê mê kevine ber da wilo bi zarokîtî me bar dikir û ez wê mê bine Qamişlo me ji xwe re difirot tiştikî me bi ser diket me wilo îdare dikir. Wilo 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 bavê min piçkî baş bû weke tê bê deh 12 salî çêbû rabû jê cê bû. Gojê cê bû hate erbetê. Ew mal kertwênê cem pîreka xwe dî zarokî cem in ew hate erbetê. Hatî diya wî jî pê re hatiye erbetê. Hate erbetê Xwedê Teala nisîb çê kir diya me keça keçelê Erefêt a. Ji mala Keyçel a. Dibêjine wan mala Keyçel. Gote ku mala Keyçel bûne sê bab. Mala Mihema û Erefat ev xalanê Miheq birûyê Hemo digotinê biraziyê wê bû Hemo birayê wê bû li vir bû û Silwe digot Silêmano Silêmanê Osê li Marînî bû esesê wî vê talê wextê çû eskeriyê hate Mendikanê xalê me Hecî Silwê Hesenk xalê bavê wî ne. Hate cem wana, çû eskeriyê, êdî mal wê dirê cem wan ma. Ew jî bûne her sê, bi gote ku mala Kêçel bûne ev her sê. A, vê de nisîb diya me, navê kalkê bavê diya min Keçel e. Navî Keçel digot Keçelo. A, rabû hatina diya me, gotina Keçelo Nûro navê diya min jî Nûrê bû. Nûrê bide Hesan, dibê û bi hisret min dayê de. A rabû di dina bavê min. Got dê bavê min êdî bavê min li vê dê ma, li vê dê ma zewicî eskerîya wî hat. Got eskerî hat çar sal bû. Vê jî got law diya me û diya ta lev nedikirin. Got ez jî fikirîm got min yaw bi Xwedê ez herime eskeriyê, Xwedê a wê diya min telqê û ya wê wê Nûro telqê. Şikira diya min re. Yanî yek ji wana hevdu tamûl nakin, hevdu qebûl nakin. Yek ji wan wê terqê. A rabû ya baş got rabû sibehkê hê wilo reşik min berhêvka xwe li kerê kir û rabû ez çûme Sûrî. Çê gundê Mala Haco, girê pirê dibêjinê de, diçê wê dê. Got çû wê dirê êdî ez xwe niha li wir bûma. Er girê pirê emrê me şeş mihî el ber sînga diya xwe ma neh sala maye li wê dê bavê me. Neh sala maye li wir dîsa careke dê piştî neh sala dîsa bavê min serxet bû el wir bû ma ê min jî çar xwê me ê sax çêbûna xwe jî çêbûna û bira jî çar pênc bira çêbûna ê ku maye sax çar xwê me û ez jî sax mama em pênc ê bavê me em pênc in. Careke dî hatiye vê dê. Go hatiye vir dîsa pey re çû eskerî. Wî wextê êdî du sal eskerî kirine. Xwedê koka ma em jinî da borin 2015 de wextê dewletê firmana Ermeniyan rakirina em ji wî qewmî ne. Em hatina di va de ve derketine. Min dî gote min Mela Saleh got Ebdirehman min got got tu bixwazê tu herê cihê xwe muwezinekî me ji bor Li vê dê muwezinê min bû. Mala muwezinê min bû ji bor. Vê wextê tu bixwazî ez kaxetkê yaz kim ji te re. Here wê li we bê xwedî tiştê ku îsteka te çi xwestina te heye wê ji we re bê bê destek. Min got Seyda welleh tu vê nabikî gelekî baş e. Wela em ê çin. Got de baş e. Ew kaxetek ji me re yaz kir wela ez û Hesen. Ez û Hesenê amê me Eliyê Hecî Remezan em otopozê siwar bûn em çûn. Em çûn bor ser Adana re qederekê. Em çûn esrê em gihana serê bajêr. Gom gihana serê bajêr em peya bûn me mejaj camîkê milet derket ya esrê. Camiyê derket me pirsî filan kes got wela vaya evê hûn dibêjin vaya hêl camiyê ye evê ha bavê wî ye. Ew bavê wî ya ew ji yekî sol ha qehvê wilo bû û ew ji vêja ez ê wê jî ji te re bêjim ê mela min got ka ma got ka mela Ka xoca gore hêj camiyê derneketiye. Mila derketiye lê ew derneketiye. A selamu aleykum aleykum we selam me kaxeta xwe da dest. Lê me îja ê got ser çava tiştê ji min were zê ji were kim. Ê me got heyra vêca em ê derdê xwe ji te re bêjin. Got erê me got em esasê me ez ji vir im. Ez vê dê me nîx da bor sala 1015 da wextê firmana Ermeniya ra bûa, bavê min ji vê dê şeş salî çû aliyê şerqê çû Insêbînê. Ê got çima hûn bi çi şibetê hatine, hûn bi awa yanî xizne na yanî tişt na hûn ji ber çi hatine? Hûn ji ber çi hatine hatine got em cihê xwe bibîn û belkî ahlina me li vê dê hebin. Belkî ahlina me li vê dê hebin. Me got em bibînin a wela ji ber wilo me hatine. A bor jî xweş e ha Xwedê zanê zaf xweş e a. Feqîr Elî û hera bi Xwedê ev tiştê ha barekî giran e. Ara Tirkî û Ermeniya nîna bi Xwedê hinek gilhê we bikin bi Xwedê win jî çûn û ez jî çûm. Ji min re jî nexweş e û ji we re jî nexweş e. Vê ca parîk nan da me em nebirine malê. Got herin We ez ê pirsim tiştê hebe ez ê mektûbe hingî hebe telefona û nebûn ez ê ji we re mektûbekê yaz kim û ez ê ji we re şêrim. Ê nir hesabê me em ê çi kin? Vê jî rabû em em çûn tiştê ku vê ji bavê min ji min re gotibû bavê me rehmeta Xwedê mirî hezre bavê min got lawo xaniyê me di pişta dêrê bû. Gorêk di neqeba dêrê û xaniyê me re diçû. Hewil û rê weke ku ev di dêr bê û ev bi xaniyê wa bê, rê tê re çû. Vê ca wextê em çûne bor, min got yaw ka ez ez werê min bibe ba dêrê, xaniyê me li wir e. Min got xaniyê me li wê dê ye. Vê ca rabû em çûn wira em birin. Em birin got aha wela va ye dêr. Du xanî li wir bûn şehîdê min. Pişta dêrê tiştê bavê min digot şeş salî. Tiştê bavê min digot, aynen rê di neqeba dêrê û xaniyê re du xanî bûn. Di qat bûn. Ya wilo ez nizanim qelemîtk bûn, sohr dikir, di qat bûn. Şibaka û derî tiştek ber wan nebû. Yanî wilo wilo weke tê bît înşatê de bûn û derî û şibake nebûn û wilo seyanda wan jî ketibû. Wilo wilo teyî xwe bûbûne xurda. Hema hê li ser hevdû bûn ha. Û ê? Bêxwedî mane. Bêxwedî bûn ya û kes di wa de nebû nebû. Kes di wa de nebû. Ev seyana wa jî bêka ez neçûme cem. Neçûme wê dirê. Hingî malê tirsa ez neçûm nexwazî çim nava yî gerim. Vêca di baxerbê dêrê de wilo têla dêrê de piç û qulûbe hebû yekî mişeqa şekal dirûtin şekal. Vêca min gotiye de min got karim herime hewşa dêrê got na wele tu nikarî. Çima got cepanelika dewletê tê de ya nobeşî li ber e. Tu nikarî qebûl nakê te rê. Qebûl nake a. Got cephanelik tê de tu qebûl nake. Xwedê me wilo lê me jam got Xwedê yek ji heva her du xaniya ê me ye. Bêje kîşan e ez nizanim. Yek ji her du xaniya ê me ye. A Xwedê êdî rabûm hatin. Em siwar bûm hatin êdî mektûbek ji me re yaz kir. Got got hebin jî misilman bûne. De min got ji xwe re malê me jê lo. Ji xwe em jî misilman in. Me dixwest ji xwe misilman bin yaw.